Meha Remezanê bi dawî hat û penaberê Rojavayê Kurdistanê yê ku li kampa Gewregoskê dimînin pêşwaziyê li cejnê dikin. Di sibeha cejnê de zarokê vê kampê destê hevdu digirin û li malê kampê digerin da ku şekiroka bidin hev. Leyan û Sêvîn du piçûkên vê kampê ne. Li gel hevalên xwe kêfxweş in bi hatina cejnê. Her du kulîlk cejnên Rojavayê Kurdistanê li bîra wan nayên ji ber ku di temenekî piçûk de penaber bûne. Lê ji ber ku malbatê wan behsa bajar û kesên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê ji wan re dikin, ew dixwazin vegerin Rojavayê Kurdistanê û êdî cejnên xwe li wê dê bikin. Erê zanim ez Rojava bûm bes Rojava eydê negera bes ana kampê ez kêf xweş im û ez hevalê xwe digerim û ciya ez dixwazim vegerim Rojava lê eno Rojava gelekî xweş e ciya min behs kiriye Rojava wilo xweş e gelekî eyd lê xweş e. Sibehê zû rabûm min cilê xwe xwe kirin ez çûm bi hevalê xwe eydê re kirim bakira we Çûm ez kêf û ferh bûm bes min dixwazî bi ser me cem ehlê xwe Sûrî. Lê Ehmed dibêje, cejna wî li vê kampê xweş e ji ber ku hevalên wî li vê derê hene. Cejna we tev de pîroz bê. Îro cejna Ramadanê cema li kampê ye û bi rastî cema li Şamê jî wextê hingî em li wê de bûn eyd ceme jî hebû lê teban maliyê me gel nebûn lê Em jî wextê eyd çêdibû em diçûn gundê xwe me eyd dikir. Lê piştî wextê niha em hatine kampê maliyê me gelek çûbû hatine vê dê em diçin cem hev û yanî em bûne malek û hevalê me weke bira çêbûne. Xelîl piçûkê temen neh salî parçe stranekî diyarî bajarê xwe dike. Qadîrek şêrîn e, di seyran û evîn e. Di zevî bûkanî ne, dêrka min zengîn e. Were lolo bêje min, çawa ye dîrîka min. Silavê min bengînên, tu bûyî sorgula dilê min. Endî were sewîdî. Cejn di nava vê kampê de bi coşeke xweş e. Ji ber ku ew penaberên ji deverên cuda cuda ji Rojavayê Kurdistanê di nava vê kampê de gihiştine hev, êdî wekû malbatekî lê hatine û di roja cejnê de seredana hevdu dikin da ku pîrozbahiya hatina cejnê li hevdu bikin. Weke hûn dibînin berçav e, yanî ev kampa sax heta ava bûye, xelk hemû yê ji deverekî ne hevdu nas kirine bûne weke malekî lê hatine weke vê munasebatê me li carê li Rojavayê Kurdistanê jî pîrozbahiya hevdu dikin nas û dostê hevdu hevalê hevdu mixabin em dûrî ehlê xwe wana ne dûrî dê û bavê xwe wana lê îşala nêzîk belkî îşala eyda werî cejna werî em hemû pev re hazir bin. Xwedê elhemdullah ke Xwedê eyd we jî hemî pîroz bê û miletê Kurdistanê tev de û her çar parçê Kurdistanê û zarokê me li xerîbiyê û dewleta Elhemdullah eyd xweş e û alem digere zarok digere zilam digerin em kêfxweş in bi eydê û ehlê me jî cem me ne hatine ziyare. Ev ne yekem cejn e ku di rewşa penaberiyê de li ser penaberê vê kampê de derbas dibe û tevî ku rewşa cejnê di nava kampa wan de bi coş e lê çavê wan her dem li rêya vegera Rojavayê Kurdistanê ye û hêviyê wa ew e ku xewna zarokê wan bi dîtina Rojavayê Kurdistanê bi cih were. Edlîn Qasim, Ark, Kampa Gewregosk.